Her wekî Hesen Koçer dibêje ku hikûmeteke ku êrîşî gelê xwe bike û wê bikuje, tu rawabûna wê tune ye. Koçer destnîşan kir ku eger hikûmeta heyî di mêjiyê xwe yê heyî de dewam bike wê nikaribe bi ser bikeve û tu rawabûna wê jî bi dest naxe yan jî tu rawabûnê ji dest jî bi dest naxe. Her wekî eşkere dike ku hikûmeta îro wekî rejîma Be'sê dike û navê eşîran jî bi kar tîne. Gava dewletek yan jî sîstemek yan jî em bêjin hikûmetek bi gelê xwe re, bi civaka xwe re ne rast be û gelê xwe bikuje, hemwelatiyê xwe bikuje, rewabûna wê dewletê tenê di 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 Umemul Mutehîde de dimîne. Wek dinê şer'iyeta xwe li ser erdê namîne. Li Elewiya de çêbû, eynê îş niha li Swêda çêdibe. Dewlet, ez dîsa vê dibêjim, dewlet heger uslûbê xwe, nîzama xwe ne li ser esasê qanûnê bi, ne li ser esasê destûra demokratîk bi, ev dewlete şer'iyeta xwe wenda dike. Yanî ev hikûmete hatina hikûmetê li ser hikmê Sûrî xwe neguhurandin wê rabûna xwe wenda bike. Esasen siyasetên ku niha hikûmet dide meşandin dihêle ku hêzê ji derve mudaxile bike. Dêrezûrê de li hember me wisa dan şixulandin. Tê bîra we? Wê demê rejîma Be'es bû. Rejîma Be'es. Eynî ye. Eynî tişt e. Rejîma Be'es di bin navê kirasê eşîrtiyê de dîfa el wetenî kirasê gelabî li xwe dikirin, şaşka xwe girê didan, em eşair in. Çend heb hatin girtin ji Şamê bûn. Î dîfa el wetenî. Eynî tişt e.